Belê temaşevanê me hêja ji xwe îro em mêvanê vî bajarî na, bajarê Hesekê tê naskirin. Îro em mêvanê mala Yadê Hena na. Da ku em derbasî mala Yadê bibin, em nas bikin xwarina wa çi ye û çi hatiye amadekirin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê temaşevanê me hêja ji xwe îro em li bajarê Hesekê ne em derbasî malekê bûne da ku em nas bikin xwarina vê malê çi ye. Em ê ana mêvana xwe bo bidin naskirin bê mêvana me kî ye û ji ku derê hatiye. Tu bi xêr hatî Yadê. Xêra Xwedê li te. Çawa yî? Sax Rabbî çawa ne? Baş im sax bê Rabbî. Yadê tu karê xwe bidê naskirin. Navê min Coza Ebdê Memûn. Serçava Çavê te neşîn sax bi keçika min. Yadê em bêjin tu ji kîja gundî, tu ji kîja bajarî? Xwedê berê em li gundê me li Kotiya bû. Bes wexta me bîr birî em li bajarê Hesekê ne. Em li vî bajarê ne. Anaka em li taxa Miftî mala min. Serçava Sax bi Rabbî keçika min. Yadê em bêjin çend zarokê te hene? Xwedê sê lawik û çar keçik in. Maşallah Xwedê a ji te re bihêle ya Rabbî. Xwedê we jî bistirîne. Sax bê. Yadê tu dikarî me bidê naskirin xwarina me îro çi ye? Xwedê îro me got mariya çêkin. Mariya û seleteyê û goşqala kurda bi çeqilmast dew. Erê wele. Yadê tu dikarî ji me re bidê naskirin çi û çi dikeve nav mariya de? Xwedê mariya goşt dike çika min, pîvaz e û hinek bexdûnis û îsotê şîn û bacan û te dî li ava leymûna piçkek. Ev ava leymûna te li ser destê xwe çêkiriye? Li ser destê xwe li ser destê xwe çêdikim. Ez ji bo ez tim nerim dikana li malê bi. Ez ji xwe tînim. Tu çawa tu çêdikî yadê? Xwedê ez diesirînim keçikan û ez di neqla li moxil dixim û ez dixim piçkek xwê dixême û ez dixim qenînad û ez dixim berrad. Hazir e. Ev jî mê piçkekî tê xênê û ev jî jêr dibê dimsa hinara. Ev jî ronekak xweş dibê. Em ê wê ji tê xinav ji bo xweş be. Û teb'en bîbera reş e û îsota sor. Ev dikeve mariya û xwê hew. Tiştekî din nakevî hew. Ha destê te sax be yadê. Yadê ana em ê pîvazê xwe hûr bikin, bexdûnsa xwe hûr bikin. Ji bo em bixine nav goştê xwe. Demê gişt nav goşt xwe em ê qenc bistirên bistirên. Tamam. Bila pîvaz gelkî hûr be. Hûr be xweş e. Pîvaz çi qeysî hûr bi di nav de xweş e. Bacan bi îsot bi pîvaz bi hûr bi xweş e di nav de. Dadê em bêjin berê hewşa te hebû. Ê bi Xwedê ji wextê me çavê xwe vekirî em hewşê dibê hewşê vekirî ne hewşê erebî kurmancî jêr dibêjin erê wele la. Ê we te ji xwe re carê xidra me diçandin. Berê darê meytirî hebûn, çawa bexdûnis bû, ji te re bêjim pîvazê şîn bûn, me ji xwe re dadanî ji malê bûn. Bes yani tiştê malê pir xweş bû. Erê. Yani ew pelê tirî wexta me çinî ro bi tehm bûn, ew tiriyê wilo goşiyê tiriyê xweş wilo bi tehm bû. Av hebû, ava şêrîn bû. Xêr û bereket hebû keçika min ne wek ana bû. Rast. Ê anaka bi Xwedê divê xudra dikir bê tehm. Erê yanî xudra pirê heye bes bê tehm ne wek berê ne wek berê tiştê berê xweş bû. Ya dê ez bawer im carê ciya manakê qal dikir malbata me. Digotin digot carê ku me xwarineke giran çêkiriba me hare kamil me dida harê kamil xêra ênakê hebû pir bû. Erê wallah wilo. Ê ana ana wilo ana meyzênê di malê de kesek xwarinekê çê dikê cîran nema cîranê xwe dihisê tiştekî. Ê Xwedê me hîn em ê wilo ne. Hîn ha hema hebkî çîk bi wallah em hîn ê berê ne ha. Ez bê qey însan teb'î kê hev gerek terk neke. Adetê xwe yê kevn terk neke. Tu çiqa bidî Xwedê bêtir dide, bereket kevî. Xwedê tê bîra me, xeswa min ji nava me, wê gota ka me îro belû'iyê çêkir. Xwedê teştayê wilo bû, teşta bafon û tije belû'î çêdikir. Ê wela wan cîranê me derdor gişî jê dixwe û xelas nedibû. Ê meselen xwarinê me yê kurdî, kutil, cîran alî hev dikirin. Ê kemiyê gelek çêdikir, ne weke ana bû. Belê rast e. Ji malê bû. Birxul ji mal bû, savar te jêr de birxul ji mal bû, sindik, sindikê beluya, ê kutilka, danê kutilka hemî ji malê bû keçikan bî me netî bû. Ê bi xwedê sibaha em radibûn tiştik hewlo me nerm dikir danê xwe ji malê bû sibaha zû. Ê me qiyamet a kutilka çê dikir wilo bi tehm wilo xweş. Yadê ana gelek yanî heta ev rehetî ketiye di milê xwarinê de jî gelkî rehetî ketiye de. Yanî em bêjin îro kesekî got kutilka çêkê ya mesela em bêjin şamberoka çêkin ev qewalibê cahiz derketina hemû lê dixin çê dikin. Xwedê law berê te'b bû bes xweş bû. Ka savarêk me li malê dikelan em dite'ebî bes bi te'm bû xweş bû bereket bû. Na anaka ez hem kutilka çêkim ez hem ji dikanê bînim. Erê rehetî bes Xwedê ne gelkî bi tehma berê yê. Cana em tînin ne şayitin ne cana nizanim çawayî. Ka berê û ka anaka. Tiştê berê Kurda çi dikir bi destê xwe tiştin gelkî xweş bû. Yani bine bala xwe bidê gava savar çêkirin birxul. Çiqa tişt jê derxistin nexişan. Ji bo kutilka, ji bo belûiya, ji bo birxulê yanî bala xwe bidê. Xwedê tê bîra min heta destar tê bîra min. Destarê mala apê cama hebû. Ew taxaya hemî ji xwe li destar dixist. Destar çawa ye yadê? Alo. Ha. Yadê gelek xwarin hene mesela em bêjin ana em li bajarê Hesekê ne xwarinê hinek xwarin hene ê vê derê Qamişlo ne weke hev çê dikin. Herêk çîkek wî heye. Tamam tiştek hene mesela hinek xwarin hene mesela milê Efrînê milê Kobanê. Çandeke wî heye. Çandek wî heye. Ê te çi çanda te bêhtir çi çandê bêhtir bala te kişandiye ji aliyê xwarinê ve? Xwedê çandê me ya aneka em çi çê dikin meselen em ê mihşiya çêkin em ê pelê tirî çêkin em ê xirtka bîn te dî jir dibên xirtkê bi mast. Ji bedêla em birincê wan dixênê em ji goş dixênê dê em bi mast dikelînin. Ji te re bêjim serî carna jê ev carna tawene tiştê ana niha. Kutilkên, şamborekên em jêr dibên kibê. Yadê em bêjin di nav gelek pêkhateya de xwarina ku herî bala te kişandiye yanî herî ku xweş derketiye kîjan e? Yanî ê ku derê bû? Xwedê ma ser wê xwarin tev dixweş bes qey herek elimî ser xwarina xwe te dî her xwarina her yek şiklekî. Rast e. Ê ana ka wellahî çilo tiştê xweş gelkî te'b kutik xweş e, şamborek xweş e, kivê xweş e, serûpî serî hûr xweş in, giş te'b in bes xweş in. Yadê em bêjin gelekî tu xwarina xwe mesela em bêjin ya gelekî giran got tu çê dikê kesek tê alî te. Xwedê berê cîrana min hebû dihat alî me ser min kibê çêkiraya dihat alî min min kutilk çêkira derî derî de wela texsîr nedikir dihat erê wela. Ê ana kes nematê. Xwedê ana ka ka nizam nizam em hîn ê berê ne bes dinya xeyirî nizam nizam jiyan xeyirî xeyirî gerek ne wilo bilê. Gerek mero dîsakê bi rihekî bi hevdû re bê, bi tengayîkê, fireyiyekî rê. Xweş ana do pêr min wilo min qala kibê kir, wila cîrana miqabilî min e. Û got ez zanim ha, got ma min wila tê bê alî min ez çêkim, got erê welleh zê bêm alî te, çima ez nayim alî te, erê welleh. Yanî tu dibêje tema bi temamî ew rihê cîrantiyê nehatiye miran. Ê nizanim, ê me zîn a berê min. Ez dibêjim ez dixwazim dîsa milet tev di wek berê be. Bi rihekî bi canek ez bê qey cîran ji ehlê mero ferztir e. Belê rast e. Tiştek bi te bê cîranê tev tev bê. Ez tengayîkê kevim wê cîranê min bir. Cîranê bi tengayî kev divê ez alî wî bikim. Ma ne wilo ye. Belê rast e. Law ev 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 civaka civak çi ye? Cîrantî ye, merivantî ye ha ev civak e ha. Ma civak çi ye? Rast. Em Kurd em wilo elimîne. Yadê ez bexdûnsê bixma nav pîvaza dana. Erê li malê me keçika me hemî dûra bi hev dûr bistirê. Bes bela hûr bi hûr bi qîzan hûr. Jûro hûrtir? Eh. Hêlê. Mariya derketiye, zaçi derketiye, em jî gor teleba wan dimeşin. Erê yani ha zarokê te mesela bêjin xwarinê kevnar dixwin. Erê nana dixwin. Ê xwarinê kevnar baş in. Xwarinê kevnar sihîne ma wek ana. Ê ana zarokê ana biçûk derketine ka endomî ka mê her lefa şawirma bikirin ka mê niza herim felafil bikirin. Ê wela ev giş ne baş in. Rast. Ka xwarina malê xwarina paqij di ser destê xwe çêk û ka xwarinê di. Yani her tişt ana însan kar li mal çêkin. Em şawirma jî li mal çêdikin. Erê wela. Yadê em vê balak na nav Ka bala vir keçkan. İşte keçkan tu bacan ke dua ji hûr bik. Xwe bavê ser bo û pîvaz bihele. Yadê ji bo çi tu pîvaza dixê nav de? Yani dikarî bêjî ji min hinek. Ji bo tehma wî xweş dibe, tehma goşt û pîvaza xweş e. Yani ev xwarina han divê pîvaz têkevê bê. Her xwarin Yani em bêjin heşwayê na heşwa Mariya wek heşwa Şambaroka. Ew nefsa wê bes tu naqelîni û tu navê çî tu bacanê xwe tu bacana dixê dê tişt miştê wilo yî. Ev jî bexdûnis û pîvaz û goşt û bacan û îsotek. Çend pîvaza? Ê xwedê heseb goştê te. Heseb. Gava kîlo goşt pîvazek di pîvaz bes. Em bêj bacan çend? Hema wî ji hûr bik bes keçikan. Mariya jî kar jêr divê. Erê lo sa xwarinek sivik bes kar jêr divê Mariya. Erê walla. Erê wek şaberoka çê dike tu wek kudirka çê dike. Tenê ne hevîr e. Nan. Çikayê nan. Erê Mariya xwarineke ne gelkî kevnar e? Na ne gelkî kevnar e. Şixulê me teama bû ca em elimîn malê jî em çê dikin. Dinya carna jê pêşkeft dikeve tişt miştin xerîb derdikevin. Bele. Yadê wela hinek xwarinên hena ana ez beriya vê bi demekim malbateke Efrînî re bûn. Qala gelek xwarina dikirin. Qala xwarin ne pir xerîb û ecîb. Ê wan xwarinê wan hebkî ne wekê me ne xerîb in. Mesela em bêjin ê milê Kobanê, ê milê Efrînê, ê milê Serêkaniyê, Girê Spî. Ev giş ne wekê ê me. Ne wekê Hesekê ne mişter ku keçika em herê ku çîka kûyê heye ha. Ana Dedî men dê xirtik dolme îca tiştkî din heyî xwe ji wek dolma îca ne dolme yî. Ew ehlê Efrîn kêfa wan ji wan tê. Dibê ew pir xweş in. Çawa Dikin tirşik, dikin mihşî. Erê. Erê wallah. Ê berê dermale digirtin. Dermale çi ye ya? Dermale wî heywan banyana. Sê çar meha qelew bikirana dikirin dermale. Yani meha qelew gilkî qelew dibêjine dermale. Sê meha digon cêr digon dermale. Wê ca şer jê kirana goştê sor başqe û ê bi hestî û giş xwê dikirin ca ew goşt diheqimî bi xwê. Kesidî? Dikesidî wellahî xweş bû. Ca ê pê kutil çêkirina û şamborek çêkirana û pê xwarin marinê xweş xistin ber girarê de erê Ê ana newlo. Ana dibêj kîlo goşt war lazim e. Diçine sûkê wê bikirin. Teyb ev goştê goşt sûka tê firotin em bêjin. Ew kes dizanin ev goşt taybet ê meselen ê miya ye, ê çêleka ye, ê hey çi heywan ye. Erê heywan e bes nayê diyarkirin kîja heywan. Xebera te cana ê hûrkirî ê mezgezê hûrkirî naxwazim ez bê ka ez vî goştî bidim ez am ya golikê ya meselen berxe hewlê wela xebera te. Îcana xanî bûne şeqe bûne çî nema kes lo dermala wek berê çî dike. Rast. Nema. Yadê ji aliyê mûnet de tu çawa yî? Xwedê her mûnetê wextê xwedê aneka wek ana penêr bû. Pelê tirî bûn, me evana ji xwe çêkirin. Micarê bi destpêka zivistanî, ji bo tevî zivistanî ev tirşikê xwe tire mîzanê, ava bacana bi xwedê me ji xwe çêdikir ser destê xwe. Yadê ew xalsa ana ji bo zelata dît berra çêkir. Ji zelata xwe çêkir. Tişkê dêxînê. Ava hinara. Yani ev dibi sirman jê dibêjin ava hinara. Ava hinara e. Nekakê dixweş e. Ne ji bo nekihê ji bo xweşbûna nekihayê na. Gelkî xweş tê de. Ev jî sîra leymûna biçkek ji bo ku te'ma goşt xweş dike. Yadê em bêjin Mariya tenê goştê navçe tenê zelate dibere tê xwarin. Zelateyê keçika me û çeqil mastê tê xwarin. Erê. Erê wala. Pekî paqij bû ji ana min ê nanê xwe vekiraya. Ji anaka me nanê xwe vekin mariya xwe wê têxin nan. Erê nanê xwe dike du taw. Ê Xwedê zaman wê jî wê çima me benê. Divê hesra nanê siyahî bê. Ê siyahî bola ê du caran em vedikin. Gava ê siyahî tune be em vedikin. Yadê em bêjin li vê derê çi çi berhem di destê te de ne? Yanî em bêjin te dît berê dayikê me yê kevin nav nexweşî ji ber destê wa diçûn gelek. Xwedê la û ê me destê dayika min hebû bes ê min destê min tune bû. Jê digotin belalûk. Belalûk dibirîn camê wek dibêje pîrik qebalê bû pîrik bû. Nekir destê te de jî. Xwedê kir destê xwe mî mezin. Erê. Erê walla. Belalû ev wek bizmaran e. Erê walla bi destê diçû. Kiribû xêr ji xwe re û çê dikir erê walla. Erê ê berê gelek gelek tij destê wan de bûn ê mezinî berê. Xwedê mezraak me heye. Ana em zeytûn lê hene. Carna xudra ji xwe re datînin. Exlebe em tiştê çelle datînin. Ava şor e. Erê. Gelekî Yani li vê dê ava we musaadê we re nake ku hûn ji xwe re Ava xwe wê dekê xwedê keçika em şor. Ava vir mala ma ka çi av em avê li vir dikirin. Gelê ava ku hûn dikirin aveke sihî ye. Ê xwedê ma ji ku zan dê sihî ne mecbûr in qîza me filter danîne. Ama mî çawa bikin. Bîra te di vê derê de heye de? E e bîra malê e e. Yani em bêjin zarokê te giş li derdora te ne li vê derê. Erê giş derdora min bi zidone li cem min e. Di do? Li Elmanya ne. Bêjin li derve. Ji derve li Elmanya ne. Yedê xweşin zarokê yekî li derdora yekî bin ne? Erê çawa berê wela xweşin keçika min çawa nexweş. Bes ana ka ka Xwedê keçika min ê çû ji derve jî nemirta. Hema va her du zarokê min ji derve nemirta. Rast. Bi Xwedê. Yadê fikra lemê de diçine derva gelekî ew diçin wê dere ji nû re şixulê giran dikin. Poşman dibin law. Wela dirin poşma qey li wê dekê çi dikin? Ka li wir çi dikin? Met'ema denê. Û ez ne nexweş ez biştexil. Ma ka çi dikin? Walla mirov li bajarê xwe bû li çîka xwe li ser axa xwe bî jayê malê dinyayê kişî. Havana ê min mezin dibê dest bike ez ê derbekê vegerim. Ê min ê mezin ji berî vê şoreşê çûyî jî. Mitzewce li wê derê. Eh. Lawkekî wî heye. Tiştek yani çi ma ka hema navê Ewropa derket. Wala yadê axa welat xweş. Axa welat weylaw. Welat law. Beledê xerîbiyê na beledê mero keçika min na bi welatê mero. Na. Na wallah na bi welatê mero. Yadê berê heywanatê te hebû, te heywanat xwedî dikirin? Em bêjin weke çêlek, weke pez. Heywanat ew bes ne pez bûn, mirîşkê me hebûn. Erê wallah. Û kêfa yabo jî ji heywana re dihat çû xwedî dikirin. Çi teyrê heba dinyê xwedî dikirin. Ez jê dê kenar, ez kuzanim keroşkê berrî erê la. Gelek gelek tiştê wilo Yadê fêda fêda heywanata pir heye. Çawa tune ye? Yani em bêjin mesela te mirîşk xwedî dikirin ne? Te çi çi fêde ji wan mirîşka dikir? Wan çi fêde min hêkê wan ma hêkê wan kevê meştelê bû law hêkê malê bû. Heya li vir jî wela min xwedî dikir bes ca cî nema. Erê. Yadê berê ê berê ev mirîşk em bêjin Pirtû pirtkê wanakê dikirina dikirina balîf hêkê wanakê dikirin derman. He dikirin derman weyla ew goştê wan te dixwar ma ew goştê wan dîka ew van ferûcê genîn ferûcê zinxin hemî. Yani ferûcê ana tu nizanê çi dixwin û çi naxwin. Tu nizan çi dixwin û ser dermanan hormonatin û ka giş çi ne îca cîlê aneka. Law mirîşkê malê ma weke van ferûcayê. Yadê em bêjin zarokê te vê derê zimanê Kurdî xwendine. Law ê minî biçûk zimanê Kurdî bû giya sefa niha. Dî hevalî çûn Ewropa jê werê bine bê Ewropa çî. Lawkê me Kamîran kuro Ewropa xerîbiyê. Ewropa ne welatê me lawkê me ka têr Ewropa çi bikin. Na ez ê herim hevalê min çûn ez ê jî herim. Ana poşman bûye. Kal bi evav sê sal îqame nedanî. Min digot law min ji milet tev dêw digot. Min digot bine zimanê kurdî wê çê bibe. Zimanê kurdî her tîpik wê bi xwîna şehîdekî ye. Em em tiştê bi serê me ha ji bo vî zimanî. Ax ax. Elhamdulillah wa zimanê me çêbû. Bi qewetê û bi te'bê û bi xwîna şehîda çêbû. Yani ez bawerim şehîdê we jî heye. Erê wala şehîdê me ji di don. Di don e? Şehîd namirin. İnşallah şehîd namirin inşallah. Ma çi malbata hey keçikam ê welatparêz û çî şehîdê wan hen. Belê rast. Ma Kurda hindik tişt dîtin. Gelek gelek te'dil miletê Kurda bes inşallah serkeftin û dê berxwedan jiyan. İnşallah. Xwedan jiyan. Erê. Ma Efrînê hindik tişt dîti. Her darek Efrînê jê dikirin min sed nifir dikir wextê dilê me halo rehê dilê min jê kir. Wallah elazîm serê kaniyê xelk koçber kirin xanîkê xelkê milk û milakê xelkê çi zigurdê çi zehranê hebû ketin xanê wan erdkê wan malê wan kişt halan kir. Sebeb çi bû? Ka ji bo çi bû? Ji me zimanê me kurdî ye. Wallah em kurd in wê zimanê me kurdî bû kurdî ye. Yadê em bêjin li vê derê tu xwarinê gelkî giran tu kengî çê dikî yan tu ser hev çê dikî yan tu demê dikî de ya çawa yanî mesela derî gelek dayîk hene dibêjin em nema ji me tê em xwarinê gelkî giran çê dikin. Keçika min heta ana ez çê dikim ez ne pesnê xwe didim tim ez çê dikim xwarinê gelkî carna înê zarok ser hev in. Înê xwarina. Erê ya dê bira jî xutê got mesela dayîk xutê xwarina çima dayîk dibêje tim û dayîm dibêje rojê îne bila zarokê min giş dordora min bin pevre xwarinê bikin. Erê gelkî xweş xwe te ji xwe dixwarinê giran çê dike keçikan. Wek pelbên mihşî bin meselen kutilk bên wilo tiştê giran xweş li ser hev dû. Malbat li ser hev xweş. Tim ev tiştaya zehmet. Me berê sifra xwe dadanî zarok giş li dewdora me bû, giş dihatin ser wê sifriyê xweş bû. Erê neka dîsa elhemdulillah carna tên carna ê nêr bin tên. Belê. Çawa Yani ew tema wê wa tema wê roja hebû. Wextê go mesela giş zarok kom dibû. Yani tam nayê bîran bes ez biçûçik bûm gilkî jî ez biçûçik bûm. Dimane di wexta made de bû. Bes heta wa dema go ez jî tê de mesela wela dihat bîra mesela bavê min yan mesela dayikam tiştek anîbana xweş bû. Tê bîram carê em dihatin Dilzehab di gotinê de milê Hesekê wayê li vî milî ya gundê Dilzehab mala xalê min li wê derê bûn em diçûn ser bexça yanî ew bexça tim û daîm diçandin. Wela me ew bacan û xeyar gelekî wilo bi team bû bi team. Ana kaka çika ne ê Hesekê tenê hemî derî tê û ne di wextê xwe carna tê ma ka Gişkî mawî makî mawî tê de. Ê blû biyût blastîkî ye ne ev malê blastîkî ne. Ma tu nabî nexweşî jî çi pir bûn. Xwedê hemî ji van xwarinayî ma ji çi? Ji van xwarinayî ji vê dixane van moldayî ma çi? Xwarin dora xwe dilîzi keçika min xwarina sihî bû xwarina dibi dora xwe dilîzi weyla ke sihet. Berê te bêhna bacana ji dûr dihat, bêhna xeyara hebû, bêhna bacana hebû. Ecûr hebûn, ecûr. Ew ecûrana ji wan got ew ecûrê wilo xweş, remî, ecûr. Fetîx. E, fetîx, kişlo. Ew şebeşê bejî, ew şebeşê bejî wilo wilo hewlo bi tehm ê şixulê dora amûdê bû. Ez ez negama bes carê bavê min qal dike dibêje me ana jî. Amûdê bû, erê la. A, pir bû keçika me. Bavê me wnakê ana dibêjin ma qey ew bi şebeşê ana jî wekê berê. Digotin petîxê tenûriya. Ê tenûrî. Tirş bû, team bû, xweş. Tenûrî mala kalkê min ha gundê mala kalkê min. Ne. Erê maşallah carê dayika me wnakê wela qal dikin dibêjin tiştê berê gelek. Ê me jî çima em em ana va bernama derdixin çima em Em dixwazin ew çanda me yê kevnar. Çanda kevnar e, winda nebe. A winda nebe vegerê. Weyla. Yani em bêjin bi hêvî ne mesela miletê me dîse vegerên. Her malbatek. Jinê me yani. Bêjin di malê xwe de mesela xudrayê xwe biçênin, heywanatê xwe xwedî bikin. Yani tiştê xwe go gorî çanda xwe. Yanî berê me ê malbata kesî bînaya tune bûn ez bawer im. Na. Her kes ev çîk bûn yanî hemû ê ê ku neba neba mezreayî nebana meselen bijin cîranekî hewşayî nakê nebana cîranî dîtir meselen. Xwedê wextê cem mala tek mala dê mala xezûr. Tim ji malê bû şînkaya malê kiş malê bû wallah. Yani lazimî cîranekî tişta hat ku ka bexdûnis meselen pîvazterk ev hemû wallah. Ez ji te re bêm yanî Xêra berê yanî pere wek ana tune bûn bes xêr hebû. Erê. Xêr hebû. Yani em bêjin ji aliyê cîrantiyê ve. Cîranê we mesela em bêjin weke mesela ana tiştek bore çê bibê ew bibê cîran hîna alîkariya we bikin. Yani wek berê. Erê wallah ê me cîranê me hîna em wek berê ne. Erê wala alîkariya me dikin û dikin. Wala wê nexlê mewqifek mer çêbû lawkê me biçûçik nav destê me pir êşiya gelekî. Hema cîranê me erebayî hebû rasen xistê em çûn meşfê. Xwedê bi mer ma heta em hatin malê 3-4 saet jî. Got her malê belkî karkî te heb cîran. Got na got ez narim. Erê wala. Got na heta hûn neyên malê ez ê bi we re bim. Erê Xwedê. Baş e ew rihê cîrantiyê hîna heye. Hîna heye ha. Ji em dixwazin ev tişt bimîne. Nere. Em dixwazin ev tiştaya wilo bimîn cîrantî çi bi çi bi. Destê me ro de ye. Rast. Destê me ro de her tiştê me ro destê me ro de keçika min. Cîranê baş xêr jî wallah. Xwedê ana cîranê min avayê Di do wefat bûne heta ez sax im ez wan ji bîr nakim. Wallah elazîm. Yek jî yani wek tu got ez birê te me. Te bira dîtî çi karê me ba, çi sifre ba, çi ba dihat ji min re. Ez ê ji bîr bikim nikarim ji bîr bikim ji başbûna wî. Ma cîranê yekî weke malbata yekî çêdibe. Erê wallah Belkî tu bêhtir ji malbatê jî wa bêhtir malbatan dûrî min e. A birê min, a banê min dûrî min bes cîranê min. Yadê tu qîza vî bajarî yanî tu qîza mijin ya vê derê. Her Hesekê me. Malbata te jî ji Hesekê bû. He malbata min ji Hesekê bû. Min li vir mezin bû li Hesekê mezin. Yadê gundê wa wa we çandinî tê de dikir? Xwedê la wextê pîrka wan bû digot mûsim bû digot ev tişt miştê wilo. Derase û tiştê wilo yanî. Pîrka min tiştê digot min feqîr e digot me carna me paleyî bi desta dikir bi. Erê walla. Derase bi dest wana diketin. Pîrka min digot erê walla. Qîza te jî Şîlan. Erê wala navê keçika min jî Şîlan. Te navê Şîlan ji ku girt yadê? Wala kêfa min ji navê Şîlan hat gulik li Kurdistanê çêdibi tenê ji ber wilo kêfa min hat. Derman e jî ew. Derman û gula Şîlanê me navê kir Şîlan erê wala. Xwedê wê ji te re bihêlê ya Reb. Şîlan jî mezin e yadê. E Şîlan jî mezin e û Şîlan Kurdî xwend û aneka di çika Kurdî de bû mixbera Kurdî. Dextora. Ya mixbera. Exziyê de bû. Kîmya xwend. Ji aneka mezif li wê dikir. Tapa agirê hêvî bê wilo xweş tê distewitê de. Hê gelkî gur bê wê bişewite. Rast. Ev yek. Bitti. İşte hani biz Belê temaşevanê me hêja ji xwe ana em ber bi dawî ve dirin. Mariya me jî ez bawer im hindik maye em xilas bikin. Newlo ya dê. Hindik mayî. Tamam. Em ê ana zelata xwe jî bi te bilênin. Ji xwe zelata me mê xwe xinê de. Em ê ava leymûna bixinê de. Ji xwe dimsa em bêjin ava hinara. Gava ser agirê hêdî çê dibi distewi xweş dibi. Hundirê wê êlo xweş çê dibi. Lê agirê hêdî ye ya dê. Hêdî. Em bêjin çima te goştê xwe li vê derê te te neqeland nav hev de gişt dana xwe te piştre nekire nav nanê xwe de. Ez bînim me li vê derê me xavîtî çêkir. Qîza bi xavîtî xweştir e. Yani birê min şêrfê met'emê bû, nitirê me xwarina met'ema. Ev terîqe han wî me elima. Dev belkî 20 sal in wilo çê dikin. Goştê berxi teze ye. Ji te re bêjim wextê datîn ser a dixe mariya dilo ser agirê hêdî te'mê dixinandê bi hevdûr xweş tê. Gelkî xweş derdikeve. Ji a di xweştir tê. Îca her insanek û terîqa ku wî heye. Belê ya. Erê wan. Te te xwendina xwe kemilandê te xwendî. Xwedê law ez giyam sefa di dua ez derketim. Yadê ma biçûk bû rahişt mesûliya malê. 10 salî min raşt mesûliya malê. 10 salî ha. Erê wela dayika min li erdê bû nexweş bû. Yekî li ber destê ba. Rast Ez erê û ca mezîz bûm 15 salî min da min zewicandin. Erê wela. Ew ji wextê me çavê xwe vekirî em xwarinê çê dikin û karê mal dikin û ev. Rast e. Erê wela. Belê yadê destê te sax be. Saet bi keçkan. Sax be Rabbî te îro kedek di ber me de da rastî. Saet û qewet be Rabbî û efiyet be jî. Sax be Rabbî em kêfxweş bûn ku îro em derbasî mala te bûn em bûn mêvanê te. Ser çavar hatin ez jî bor kêfxweş bûm welleh. Sax be. Belê yadê gotineke te dawî ji bo gelê te. Ji bo gelê me silavê min ji tev da re. Wek ez wek dayikekî tu derba mirov çenda xwe ji bîr neke. Çenda merov çi yê bi cil û bergê mero yê, bi xwarina mero yê, bi çîka cîvakî yê, aha ev çenda merov. Bi rihê civakî. Rihê civakî merov tu derba ji bîr neke. Û xwarin ew jî çenda asasê çendê yê. Erê te'b e, kutilk te'b e, şamborek te'b e. Xwarinê berê tim te'b bûn bes bi te'm in û xweş bûn. Belê yadê. Ji bo zarokê mero jî bielime, zarokê zarokê mero bielime ji bo ji bîr neke. Belê yadê. Destê te sax bê. Te îro kedek di ber me de da. Ser çavê min hatin û saet bi Rabbî û qewet bijî ji we re ser her du çavan hatin. Sax bê Rabbî. Saxtir be qîzan. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em gihana dawiya xeleka xwe. Îro xeleka me jî xwarina Mariya bû. Me îro xwarina xwe jî hazir kir. Me Him zelateye, him dewa, him mariyayê hatiye çêkirin. Ji xwe me qadîrê jî me ji we re dane diyarkirin. Bimênin li bendî me bi xelekeke nû, bi gundekî nû, bi bajarekî nû. Bimên di kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû.